Silav Rojbaş Hevanno temaşevanên delal anha ji Helebê nûçiya dawî ji min re hate şandin min xwest beriya ku ji we re pêşkêş bikim godar bikim ji herveyekî ez çend deqe dereng ketime aniha dixwazim beriya her tiştî dengê ku ji nava taxa Şêx Mexsûd hatiye ji min re ez dixwazim bi we re parve bikim paşê jî em cih bidin daxuyaniyên cuda lê ez vê ji we re bibêjim şervanên ku aniha li Şêx Mexsûdê şer dikin beyan kirine ku ew guh nadin tu daxuyaniyekî fermî ku ji rêveberiya Xweser were qirar di destê wan de ye, înisiyatîv di destê wan de ye. Daxuyaniya doh ya İlham Ehmed ku dibêje em amade ne otobûsan bişînin şervanê xwe ji wê derê vekişîne bi şertî ku li wê derê konseyekî parastina Kurdan ava bibe di wê yani ew dibêjin biryar destê me de ye şer em birêve dibin li sahî em hene û aniha jî biryariya wan e ez dixwazim pêşî dengê wan godar em bi hev re godar bikin paşê jî em cih bidin daxuyaniya kecekê ka kecekê çi dibêje di derbarê Helebê de û em dest pê dikin. Ew nihal vê derê li taxa Şêx Mexsûdê li vê derê şer û pevçûnekî pir xurt pir piyastekî bilind tê meşandin ji aliyên şervan nêza ewlekariyan dirîn her wa ev çeteyên gêdayî hikûmeta dengî dibêjin ku me hemî taqgirtiye li vê derê tiştekî wisa bêjin nîne li vê derê şervan nêza ewlekariyan dirîn bi gelekî bi moral cesaret li wan didin û wan nailin ticarî pêş diwerin li kêlek wê li vê derê niha rewşa xestê taybet xesta Xalid Fek gotin li vê derê birîndar û şehîdên sivîl pir zêde ne nailin ku hîlala Sûr heyba Sûr derbasî vê derê bibe ku vê birîndarina derxê her wa li muweddetên kehrebê dane rewşa xestê pir giran e her wiha em bêjin li vê derê çalakiyên fedayî ji aliyên şervanên hêza ewlekariyan dir va têkirin şervan hêza ewlekariyan dirin niha li vê derê bi rastî wad û manewiyeta xwe ji gelê xwe yê niha wan ra li piştê wan digirin û ji hemû gelê Kurd digirin bangewaziya li ser navê gelê niha ku Şêx Mexsûd û şervanên ku niha şer dikin em bangewaziya xwe ji bo hemû Kurdên cîhanê dikin ku ravin Serpiya û vê êrişa ser Şêx Mexsûd vê qerkirinê niha şer û pevçûn berdewam e di navbera hêza ewlekariyan dirîn û her wa ev grûpên çetevan ji ber rewşa internet nînê li kerebê dane derkirin em nikarin zêde tevlî bibin yani vê derê niha rewş dibe astîdaya û heval di pir du astekî jûr de bersifa wan dikin. Hevan rewş ev e aniha ev wekî deqeya dawî hat vê derê hevalê me li sahê ne niha em bi daxuyaniyê kecekê dest pê bikin hevanno rewş we bihîst yani aniha înisiyatîv bi temamî destê şervanan de ye pênc şervanan di nava çetiyan de xwe teqandiye şarekî dijwar ê bi rûbirû pêk hatiye daxuyanî hene ji qeda navnetîwî tombarak bigire heta Fransayê Fransa tiştekî balkêş dike behsa tiştek balkêş dike yani ez helbesta Ewropayê hinek neyînî dibînim pir ne pozîtîf e em dest pê dikin hevanno ev ya dayînin Komîteya Pêwendiyên Derve ya kecekî di derbarê êrişin li ser taxên Kurdan yên Helebê de daxuyaniyekî belavkiriye ragihand ku li wê derê niha sûcê şer tê kirin. Kecekê diyar kir ku rejîma Sûriyê bi tevlîbûna çalakiya dewleta Tirkiye li ber çavê dunya alemê jenosîdekî li dijî Kurdan pêk dîne. Daxuyaniya kecekî bi vî şiklî ye rejîma Sûriyê tevî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye bi tevlîbûna dewleta Tirkiye ya çalak li ber çavê tevahiya cîhanê li dijî Kurdên li Helebê êrişên qirkirinê tê pêkanîn sivîl îxtiyar jin zarok têne qetilkirin armanca van êrişan koçberkirina Kurdan guhertina demografiyê komên çete yên ku bi taybetî ji aliya rejîma Sûriye û dewleta Tirkiye ve têne koordînekirin nexweşxane jî di nav de warên sivîlan hedef digirin bi çekên qedexe bombe dikin stûçên şer pêktînin li Helebê. Rejîma Sûriye û dewleta Tirkiye ji êrişên xwe yên hevpar yên hovaner e
وکه بهانه وکه هنجت گوتنا خو آدبیجن هزین گریدای پککی لحلبه نه لوی دری شردکن نشان دادن برای وی دره و خو پروپاگاندای دکن ام دخوازن دیار بکن که اف یک دره وکه مزنه و حول دادن به پروپاگاندا که در به راستی رای گشتی بخوابینن دوی نابری ده از خوازم امین بم دنگ تی هوانو تماما یعنی تشتکی پروزه تونه بج بلکو از داخوینی دخونیم از نخوازم دوباره ببه mesele giringe mesele pir ciddiye ez de domînim eger hûn bibêjin baş e îro em ê pir tiştan ji hev re bibêjin baş e süper keçeke dibêje em dixwazin diyar bikin ji vê derê ev yek dereweke mezin e hebûna PKK li Helebê tune ye hewl didin bi propagandayekê derbê rastiyê raya giştî bixabînin hewl didin ji bo êrişên xwe yên qirkirinê hincetan çê bikin Wezîrê Karûbarê Derveyê Dewleta Tirkiye Hakan Fidan û Wezîrê Parastinê ê Dewleta Tirkiye Yaşar Güler bi propagandayên derewîn hem zemîna şer amade kirine hem jî rast vî şerê birêve dibin. Tevê ku hêzên Sûriya Demokratîk qesede gelek caran dibêjin ku teqez hêzên girêdayî PKK li Helebê tune ne jî Hakan Fidan rejîma Şamê di propagandayên derewîn de îsrar dikin. İsrara Hakan Fidan û Yaşar Güler planeke sabotekirina pêvajoyê ye ku ji aliya Rebera Pov ve hatiye destpêkirin ji bo avakirina xuşkoviratiya Kurd û Tirkan ji bo bidestxistina çareseriyekê demokratîk ji doza Kurd re. Dewleta Tirkiyê weke aliyê koordinasyona şer dijminahiya xwe ya li hember Kurdên li Helebê didomîne. Li Helebê êrişa rejîma Sûriyê û dewleta Tirkiyê alîgel planên nû yên hevpariya li ser Kurdên ku Daîş têk birine êrişeke duyemîn ya Daîşê ye. Wê demê jî Daîşê xwestibû li Helebê Kurdan qetil bike. Wê demê jî Daîşê xwestibû Kurdan bide koçberkirin. Anha jî li gel hincetên cuda êrişên li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye bi eynî armancê têne kirin. Ji ber vê yekê divê ev êriş weke êrişên cihadîst ên dewama Daîşê divê weke biryara meclîsa gel ya Helebê jî weke îradeya berxwedana li dijî Daîşê were dîtin. Gelê Kurd li hember Daîşê gelê Kurd li hember her cûre komên çeteyên cihadîst ev 15 salin bi berdêlên pir mezin tê dikoşin. Li ber xwe didin. Ev berxwedana gelê Kurd ji bo mirovahiyê destkeftiyekê mezin e. Divê civaka navnetewî vê yekê bi vî rengî bizanibe, bi vî rengî fehm bike û girêdayê vê yekê piştevaniya milletê Helebê bike. û piştkirina plana qirêj ya li ser Helebê û kirina tiştên hewce erkekî exlaqî ye, vicdanî ye. Piştevanî û alîkariya hemû gelê Kurd ê li Bakur, Başûr, Mexmûr, Şengal û Avrupayê hêjayê pîrozkirinê ye. Em weke tevgera azadiyê berxwedana gelê me ê li heng ya li dijî êrişên komkujî û koçberkirina bi darê zorê yên li Helebê em berxwedana wan silav dikin. Em di wê baweriyê de ne ku hemû Kurdistan wê bibe yek her cûre piştgiriyê bide ji bo serkeftina berxwedana bi rûmet ya li Helebê wê tekoşîna milletê Kurd li her derê Kurdistanê mezin bibe. Di serî de neteyên wek bî Yeketiya Avrupayê em bang li hemû mirovahiyê dikin xwedî li vê berxwedana gelê Kurd ya li hember komkujiyê derkeve. Yan na bêdengiya hêzê navnetewî tê maneya erêkirina komkujiyê. Rawestandina vê hovîtiyê ku tu hukûkên navnetewî û qaîdeyên şer nas nake erk û berpirseriya hemû derdorên siyasî ye. Li Sûriyê hewcehiya gelan ne bi şer ne bi dijminahî heye. Pêdiviya milletan bi aştiyê heye. Bi xuşk û biratiyê bi avakirina Sûriyeyekê demokratîk yan nû heye. Rollîstina hemû hêz û derdorên siyasî ya di vê çarçovê de
و خدمت آشتی هرمی بکه دبیجه کجکی هوانو. از دنیرم کوردینه که شهر حلبه راسته کوردینه شهر حلبه دولت ترکیه دیگه. Daha tespita keceke de hevanno. Kecekej devleta Türkiye betir. Tabi elbet bahsa devleta Türkiye jitkel taybeti nave Yaşar Güler u Hakan Fidan'da de minaku de navara vebriya devleta Türkiye'de döbendi hebe. Minaku ev her du insan serkeşiya inisiyatif ekibikin. İnisiyatifa şarele hember kurdan inisiyatifa tekbirna pevajoy. Yani dve deri de Rêveberiya Dewleta Tirkiye AKP MHP nayê sûcbar kirin. Êdî ji ber hasasiyeta pêvajoyê ji ber çi ye? Em nizanin lê hikûmeta AKP nayê sûcbar kirin. Tenê navê du kesan dide Yaşar Güler û Hakan Fidan. Daxuyaniya kecekî bi vî şeklê ye. Niha daxuyaniya asayişê heye çawa ku aniha ji sehas şer hevanno ji me re agahî hat me bi we da gudarî kirin. Di dawiya bernameê de ez ê car dibinim gudarî kirin. Dibêjim mühîm e. Ji qada şer hevalê me rojnameger eger bikaribin li kêleka şervanan û deng qey bikin û ji me re bişînin vaya tiştekî pîroz e ez hevalê me li wê derê ez ê rojekî hat ez ê bi we bidim naskirin. Aniha li wê derê hevalê me wezîfedarin li ser navê qanala me li ser navê qanala Bedran Dere li wê derê dixebitin. Ew tiştê ku ji destpêkê ez dibêjim ev e. Hevalê me li wê de wezîfedarin ez naxwazim navê wan jî bidim ji ber ewlekariya pir alî. Ne tenê li wê derê jî nal Bakurê Kurdistanê jî me ekîbek çêkiriye li Ewropayê jî heye. Hema di demên pêşme re ew ê zêdetir bikevin xizmetê. Gelek spas dikim ji navê. Hevan û em bidomînin baş e. Navenda ragihandinê ya hêzên ewlekariya hundirên asayîş a Helebê îddiayên Wezareta Parastinê ya Sûriyê yên di derbarê kontrolkirina ji sedî nodê taxa Şêx Mesûd de red dikin. Hikûmeta Demkî ya Sûriyê îdia kiribû ku wan Şêx Mesûd kontrol kirine ji sedî nodê vê taxê lê dibe tiştekî wisa tune ye. Asayîşê di daxuyaniya xwe de ragihand ku ev îdia derewin manîpülasyonin tu tekîliya wan bi rastiyê tune ye. Hate diyarkirin ku armanca van nûçeyan veşartina sûç e. Veşartina binpêkirinê li dijî sivîlan e. Şarê li kolanan di van saetan de didome. Di beşekê dinya daxuyaniyê de hate eşkerekirin ku li eniya taxa Şêx Mesûdê şarê kolanan yê dijwar di navbera hêzên wan û milîsên hikûmeta Şamê de berdewam in. Asayîşê teqez kir. Wan wendahiyên mezin dane hêzên êrişkar yên Şamê û yên girêdayê dewleta Tirkiye. Topbaran êrişên bi tankan ên li ser taxê bawekî pir hovane berdewam dikin. Asayîşê hikûmeta Sûriyê bi wê yekê sûcbar kir binesazî nexweşxaneyan dike armanc. Tirsê dixe nava dilê milletê sivîl. Ev e rewş. Doh bi şev berê razdanê merjwara ragihandibû nexweşxaneyekî temamî ruxiya bû di binî de sivîlên nexweş hebûn. Ji xwe elektrîk tuniye, ji xwe doktor tunene. Rewş pir giran e hevan aniha li wê derê. Trajediyekî însanî aniha li wê derê tê pêkanîn. Em di daxuyaniyên Ewropî yên Amerîkî de tiştekî dibînin. Qebûl kirine ku serweriya axa temamê Sûriyê bikeve destê hikûmeta Sûriyê. Qebûl kirine. Ez ê niha gavadin daxuyaniya Fransayê ji we re pêşkêş bikim. Ez rast nabînim. Ez helbesta di vê naberê de çavêm li ser nûçiyan e hevano biborin. Yani çavêm li ser nûçiyan e deqekî. Tamam. Ez rast nabînim. Wextê ku Ewropa dikeve xeteriyê, wextê ku tehdîta Daişê li ser wan zêde dibe, Amerîka jî wisa Kurd xistin dewrê, Kurdan şer kir, elbet Daişê zirar da Kurdan jî. Lê aniha ez dibînim di daxuyaniyê wan de
tu devleteki Avrupa'ya adil tevna gere, asil tevna gere, mantıki tevna gere. Statüyeki ji Kurdan re layık nabinin. Statüyeki siyasi. Mesele ne tane Halep'e jî. Mesele belki jî hinek girêdayî me ye, belki hinek suçê me ye. Yani eğer em xwe ferz bikin li ser wan, ez ê vêya tune bibêjim. Eğer em xwe bikin problem û dayîn li ser masê, em çareseriyê hêsan nekin, ew ê mecbûr me nas bikin. Ew ê mecbûr statüyeke siyasî layıqê me bibînin. Ama em çi dikin tam bervajî em mesele hêsan dikin. Em meselê çareser dikin. Em rêw rêbazên çareseriya ku ew dixwazin em datînin pêşiya wan. Ne ku ya milletê Kurd dixwaze. Hevan li rojata navîn em aramî, huzurê, em ne wekîlê aramî û huzura milletên rojata navînin. Em li pê wê yekîne ku nasnameyekî me çêbibe em werin naskirin. Eger îcab bike dibe em bêhuzuriyê derbixin ji bo em werin naskirin. Binêrin li Tirkiye di 5 salên dawiyê de tevgera Kurd bêhuzuriyê derxiz ji bo çi? Ji bo milletê Kurd were dîtin, were naskirin, were firhkirin. Sebebê şeran ev e. Tu çima îsyankarî, tu çima îsyan dikî? İsyan çi ye? İsyan xirabkirina huzura heyê. Tu huzurê xirab dikî. Ji ber ku dijminê te di nava huzurê de ne kêf dikin. Li ser pişta te kêf dikin. Tu çi dikî? Tu destûr nadî ku pişta te, bedena te bibe meydan ji bo kêf û zewqa wan, tu îsyan dikî. İsyana te şer e. Ji ber vê yekê em nikarin ji wan re çareserî bibînin. Ne karê me ye. Em tune ne statüyekî me heye, ne tu tiştekî me, ne garantiyekî me heye. Ez anha ji wan re tiştek dibêjim. Ez alîgirim ku em bêhuzuriyê derbixin. Ez alîgirim ku em çareseriyê pêşniyazê wan nekin. Çareseriya di dilê wan de. Çareseriya me ji bilî avakirina paytextek çareserî çênabe. Avakirina paytext çi ye? Merkezekî te hebe, otoriteyekî te ya siyasî hebe li wê derê, dox muhatap bî ji bo dünya alemê paytext pir mühim e. Otoriteya te ya siyasî li wê derê dibe. Tu kengê bixwazî bi dewletên cîhanê re bikevî nava tekiliyê. Tu kengê bixwazî şervanên xwe ê girêdayî xwe bixî nava hereketê ji bo parastinê dibe, ji bo êrişkirinê dibe, ji bo pêkanîna aramiyê dibe, ji feq nake. Navî paytext e, navî otoriteya siyasî ye. Ya Kurdan heye? Tune ye. Çima vê yekê qebûl nakî? Çima red dikî? Tu çima red dikî ku milletê Kurd bibe xwedî otoriteyekê siyasî? Navî paytext e. Ji bo paytext jî dewlet lazim e. Dewletekî serbixwe ya Kurdan. Bila serbixwe nebe. Bila girêdayê Amerîkayê be. Bila dibin kontrola Avrupayê û İsraîlê de be ya jî kontrola dewletekî de be. Bila bandora dewleta Tirkî li ser hebe. Qet ne mesele. Bila paytext hebe, bila meclis hebe, bila otoriteya siyasî ya Kurdan hebe. Bila em karibin her tiştê xwe bixwe biryara wê bidin, qedera xwe em bixwe tayin bikin, bandora kîjan dewletan ser me çî bîye qet ne mesele. Vê dünyayê de kîjan dewlet sedî sed bi serê xwe ye ku em bi serê xwe bin. Vê dünyayê de kîjan dewlet ne hewcedarê cîranê xwe û dewletekî dagirker û qirker û hegemon ne. Dünya alem hewcedarê hebe. Anha dünyayê de globalizm wisa çêbîye. Herkes hewcedarê hebûdiye. Yani ne marifetekî ye. Tu nikarî Küba azad e. Küba bi serê xwe ye. Küba serbixwe ye, na girêdayê derekê. Meseleye ve hevan ez tamam ez zanım bunu ben de agahiyane. Rêveberiya xwe ser daxuyaniyekê daye hevano. Metirsiya komkujî heye, nexweşxane têne bombekirin. Rêveberiya xwe ser bangeke lezgîn belav kir, şiyarî da ku nexweşxaneya Xalid Fecîrê ya li taxa Şex Mesûdê anha tê bombekirin. Basa beriya saetekî dikim. Ez vêya parve bikim li ser ekranê. Yani daxuyaniya kecekî hûn dikarin ser bifikirin. Hikûmeta AKP bi zimanekî vekirî sûcbar nake. Yaşar Güler, Hakan Fidan weke takekes sûcbar dike. Vî şerê li Helebê birêve dibin, wisa dibêje.
لی دولت ترکیه بس دولت ترکیه دیگه اما بس حکومت ناکن دی جبو ما وسط در باس داره نه مثلا بلا دولت ترکیه به باشی جی چندی من هنت بازم نشانه ببدم آره و بریا خسارا گهاند کو مترسیا قرکرن و کمکوژی هیه و جراجه یکم یا ایریشان و نخوشخانه خالد فجیریا لطاقه شیخ مقصود یا حلبه باوی که سیستماتیک راست هدف گرتن د داخویانی ده هاته تقص کرن کو بمب باران کرنا نخوشخانه وکی سازی که تندرسی سیویل سوچ شره بم پیکرنا اشکره یا راستی نابنتویه یا سای نابنتویه هبانو از وان گوتن سوچ شر پرد بینم yani mina ku eğer hastahane ne bombe kirin lüye deri suç tüneye ne usaya evanno mesele ne ev mesele me karar da bu ku devleta Suriye bi tamamı dikeve bin kontrola Kurdan ve Araban milleti din yani herkes şirige mesela anlat bejim bla hezin asayişa qasedi jahalebe derkeve yani hezin qasedi heye tüne یا کا قاشو قصده تبلی ارتشی بود بو پرچه کی ارتشی کا قاشو انتگراسیون چید بو کا قاشو مافی قصده چید بو لتمام سوریه بکار به اپراسیونان چی بکه لهمبر داعشی لهمبر سازیندن این تندره بو کا آن هاجید بیجه حکمت آدم کی yani bir kişinin devletler adına ve hevkariye de ne mesela mı? Tenet işte ki dizanım. حکمت شامی به تو آوای ناب حکمت کردان من افهم کریه قصده اگر تبلیغ ارتش ایرو یا شامی به تمامی تند به حالا به نشان مدا از بخونیم والا از نوشه جواره پیشکش بکنن تجیم اونایی از دربم یا حالا به نشان مدا که دولت سوریه نابه یا کردان حالا به نشان مدا قصده اگر تبلی ارتشا سوریه یا ایرو ببه بحله نکاره اپراسیونه که چه بکل هر در سوریه نکاره درزیان بپاریزه علویان بپاریزه اگر قصده تبلی ارتشا سوریه ببه نکاره کردان جی بپاریزه نکاره روبریا خسر جی بپاریزه دستونی قصده تیگردان حالا به نشان مدا که دولت ترکیه نه دولت کردانه حلبه ایرشن حلبه کمکوجیال حلبه پرووکاسیون الودره نشان مدا که دولت ترکیه پشکری عربان دکه لهمبر کردان دولت ترکیه چتیان د پاریزه لهمبر شروانین لهنگین کردان بنیرن هوان هبونا شروانین کردان لحلبه وکه سوچ نشان دادن دبی مروی که رت بکه دبیجن دولت ترکیه آنها لسر تلویزیون آنجی وردا ودا جی چاپمنیا ترکی جی قسمه کی کرد جی دبیجن تمام دبلا قصد الوی داری تونه به نرن تشتکی رواد کن یعنی هم دخوازن جمرا ببیجن لحلبه بلا کومین دایشی هبن بلا چتین النصرة سمو اسو اگریدای دولت ترکیه هبن جکو در دنیای هاتنه ام نزانن همی بیانینه همی انسان سرجه کرنه بلا اف کم روابن مشروبن الحلبه ام 300,000 انسان خواهی بخن کنترول آوان بس بلا هنجت دولت ترکیه ورجی امان بلا یک فرد کی قصد الوی داری تونه به بلا یک اگل وی داری تونه به ویا غفلته مرو نکه به شاشتیه دبی مرو دستی خالماسیخه مرو ببیجه ایکول حلبه دوی تنبن چته نمشروع دولت ترکیه نه تو سدم هبون آوان حلبه تونه اولاد روجاوای کردستانه اولاد رسن حقیقی یه حلبه ایج افرینی هاتنه او دبی الحلبه بن اولاد افرینی دبی الحلبه بن دبی وی اکی مروج دنیای ریج ببیجه بده من گارو پایلان گوادن گودار کر وکیل میبرگی ارمن دبیجی از لامریکای من از وکیل برگی دم پارتی من یه هدفی من از دنوا دیپلماسی من زمانان دزانم
Diasporaya Ermeni nastıkım. Diasporaya Cuhu nastıkım. Ba Amerikan radına va tekiliye dame. Yek rojeki ji tevgera Kurd kesî telefonê min nekiriye gotiye ya garo kato wekîlê me bûyî kato çi dikarî bikî ji bo dîplomasiya me? Ji bo me dîplomasiya Kurdan tune ye. Li Avrupayê em li derberê yani dîplomasî ne ew ku mirov bibe parsek li ber derê Ewropiyan. Ne ew e. Tiştek ku ez dibêjim ev e. Yani tu hebûna şervanên xwe wextê rewa nîşan nedî destê xwe li masê nexî, dewleta Tirkiye hebûna çeteyên xwe rewa nîşan dide. Serkeftina dîplomatîk ev e. Yek çapemeniyekî me Kurdan weke referans nayê nîşandan di qadan navnetewî de. Çapemeniya Tirk weke referans tê nîşandan. Weke çavkanî. Mesele ew e. Me doza xwe a sed salî hemî aniye xisiye ser pişta şervanan û em ji wan şervanên xwe ên li taxên Şex Mesûd Eşrefiye dixwazin serkeftinê bi dest bixe. Kî radibe destê xwe li pişta wan şervanan dixe dibe hadê serkeftinê a hûn dikarin hadê bi ser bikevin hadê şervanan bi ser bikevin. Qesedê jî dibêje ez we silav dikim hûn ê bi ser bikevin. Herkes wisa dibêje. Veya ne rast e. Neheqiye li şervanan. Em bi hezaran hene li Ewropayê zimanan dizanin nîgê me dîplomasiyê seqet e, nîgê me çapemeniyê seqet e. Mesela biçin çapemeniya Kurd aniha temaşe bikin. Yani dev ji min berdim biçin temaşe bikin. Hûn ê çi bibînin? Hûn ê du sê hev meş û mîtîngan bibînin. Hûn ê li Enqerê nizanim Tandoğan meydanı hûn ê meşekî ji bo mafê jinan hûn bibînin. Yani pir acîl e. Mafê jinan ala acele divê were parastin peymana Stenbolê divê bikeve meriyetê. Şiddet heye li hember jinan. Acilen divê ji bo wî meş were kirin. Şiddeta li Helebê aniha ne acîl e. Rewşa şervanê me ê li wê derê ku aniha 5 heva îro xwe teqandiye ew ya ne acîl e. Mesela li Parîsê komkujî hate kirin. Yani du cara serhev sakine cansız li henga efsanevî ya Kurdan li wê derê şehîd bû. Pir caran hate bibîranîn lê dew bidawî biye. Dew bidawî biye ve nebû. Mesela li wê derê meş û mîtîng divê çêbibe ama bi wesilêya wê komkujiyê diviya bû her tiş bibe rojava. Dünya alem bata Parîsê sırf ji bo rojava. Ne ji ber wî komkujiyê. Ew komkujiya li Parîsê û ya Helebê girêdayê heveş xwe. Divê ew biba zemînekî ji bo xwedî derketina li taxên me ê Helebê. Ez aniha nûçeyekî hatiye ji herêmê ez hevalino ji wara ez vekim pêşî ez bixwînim paşê ez ji wara bêjim ka çi ye veye ez hema ji wara bêjim. Hêzên ew şerekî giran li Şex Mexsûdê heye. Hêzên me şerê kolanan dikin aniha. Du panzerên din ên êrişkaran hatin teqandin. Ez behsa vê deqê dikim. Balafirên dewleta Tirk piştgiriyê didin êrişkaran, dronên dewleta Tirkî li ser serê me digerin em hemiyan dibînin. Rewşa nexweşxaneya Xalid Fecîr pir xirab e Hilweşiyayê. Nexweşxane jî birîndar in. Rewşa dawî ev e. Ez peyamê we vekim bila peyamê we jî berçavê min bin. Tamam. Mesela meş û mîtînga ji bo bîranîna şehîdên me Parîsê divê temamî bibe mijara rojava. Tu li Enqerê Tandoğanê ji bo parastina jinan jî wextê werî cem hev me acele wî tune tu werî cem tu karî werî cem hev tişna be. Çünkü mesela Helebê ji bo te ne eveliyet e normal e. Mesela yani kesek ji kesekî tiştekî hêvî nake hevalino. Ez jî jî tiştekî hêvî nakim hûn jî ji min hêvî nekin. Herkes bi qasî vicdana xwe dikare bikeve dewrê. Ev îş wisa ye. Rêveberiya Xweser, banga rêveberiya Xweser heye ez wî ji were bixwînim hevalino.
Reveberiya xweser şiyarî da ku berdewamiya bombebaranê wê bibe sebeba karesetekî mirovî, kareseta tenduristiyê, sivîlan ji mafê dermankirinê bêpar dihêle, hêjmara qurbaniyan di van deqeyan de jî zêde bû, çi wekû hevalê me ji herêmê jî radigîne. Heqeten ez hevalê me li herêmê pîroz dikim, ez pir bi tesîr dibim. Mesela medya hikûmeta Sûriyê dibêje artêşa me operasyonên xwe li Şex Mehsûdê vêgavê didomînin. Endamên Qesedê xwe di malan de vedişêrin, xwe tûnelan de vedişêrin, avahiyên hikûmetê de xwe vedişêrin. Ji ber vê yekê aniha avahiyên hikûmetê jî, malên taybet jî, tûnel jî hemî têne bombekirin li Şex Mehsûdê ve ya nûçeyên ji herêmê ne. Çünkü dibêjin şervan li wê derê xwe vedişêrin. Yani em ketine rewşekî wisa hevano, çima hêza taqviye naçe wê derê veya tiştekî hişê min nagire. Mesela li dêr hefrê aniha li wê derê şervanên Qesedê û yê hikûmetê hatine cem hev şarekî tune ye. Ya Qesedê tu êrişekî pêk nayîne ji Rojavayê Kurdistanê. Amerîka destek nade. Amerîka gotiye em destek nadin. Eger hûn şer bidin destpêkirin em piştgirî nadin we. İja reveberiya xweser Qesedê ji bo meselê girantir neke nakeve nava hereketê. Ev sê çar rojin em dibêjin ha îro ha seheta pêşiya me çê nebiye. Yani em wekî endamên çapemeniyê em nikarin tiştekî bibêjin, em nikarin tiştekî li ser wan ferz bikin. Em tenê faaliyetê wan dikarin wekî nûçe pêşkêşî we bikin. Û gotinê we jî em ragihînin ji dunya alemê re. Hebando nûçeyên girînkene ez hema bu ara parve bikim. Yani kî radibe bang li netimiyek bîdike, netimiyek bîş xwe ya xwe got, saziyên mafê mirovan tut tiştekî ji destê wan naye. Saziyê mafê mirovan tenê dikarin koçberan ji wê derê derxin bi selametî bibin yan jî nebin. Yani vê derê bangê ku divê em bikin, bang li netimiyek bî, ne ji bo xilaskirina sivîlan e. Ji bo naskirina mutlaq ya hebûna milletê Kurd e. İlham Ehmed daxuyanî daye nexweşxaneya Xalid Fecîrî ya li texa Şex Mehsûdê ya Helebê bi zanebûn tê hedef girtin. İşyarî da ku bi sedan birîndarên sivîl di nava wê nexweşxanê de ne. Bang li rêxistina netimiyek bî kir ku demil dest destwerdanê bikin da ku birîndaran derbixin rê li ber komkujiya bigirin. İlham Ehmed hikûmeta Sûriyê berpirsiyar digire li hember van komkujiyan. Doh İlham Ehmed li ser hesabê xwe Twitterê eşkere kir ku li ser pêşniyaza Tom Barak wan qebûl kiriye ku şervanan ji texa Şex Mehsûd û Eşrefiye vekişînin bînin Rojavayê Kurdistanê bi şertê ku li wê derê koordînasyona Kurdan saziyekî serdest ya rêvebirina Kurdan çê bibe. İdî parastin jî tê de heye tune ez nizanim. Yani tiştek ku min fehm nekir ew însanên me li wê derê ne asayîş bûn. Erê asayîş e. Hebûna van asayîşan endamên asayîşê di peymana yekê Nîsanê de tune bû. Hebû. İlham Ehmed dibêje em dikarin şervanan vekişînin bi şertê ku yekê peymane peymana yekê Nîsanê di pratîkê de pêk were. Yani ewlekariya milletê Kurd êl her du taxan jalî her du aliyan bi were girtin ewlekariya wan. Şixa wisa bû yani aniha şer kî şer bi rêve dibe. Yani ji bo min tiştek fehm nekir heqetin. Basa vekişîna kîjan hêzan dike. Rewşa herêmê berî 2 deqe axivîm dibe. Berî 2 deqe dibe em bi herêmê re axivîn ketine nava têkilî. Rewşa Şex Mehsûd pir giran e. Tu tûnel di jêr nexweşxaneya Xalid Ferîjî de tune ye. Asayîşa Şex Mehsûd beyan kiriye di binê nexweşxanê de tu tûnel tune ne. Em dixwazin komîteyên navnetewî yên serbixwe werin serdana nexweşxanê bikin, werin herêma me kontrol bikin. Tu tiştekî wisa dibe tune ye. Yani ev bersiva asayîşê ye.
Rast e. Hevan pir ji me re basa İsraîlê nekin. İsraîl li gor menfaetên xwe yên netewî îcab bike basa Durziyan dike, îcab bike basa Kurdan dike, îcab bike çi îcab bike ji bo menfaetê xwe dike. Eger tu jê re bibî malzeme, eger tu jê re bibî zemînekî te bi kar tîne. Eger fayde te de nebîne qet nexemawiye. Mesela aniha dewleta Tirkiye hatiye Heleb sêr û bin dike. İsraîl dengê xwe nake. Çima dengê xwe bike yani? Çima em tiştekî ji İsraîlê hêvî bikin ki? Bi milyonan milletê Kurd heye tiştekî nake ma 3-4 milyon Yahudî çi bikin? Yani ez mantıqî nabînim. Hêviya xwe bi İsraîlê ve bi xelkê ve girî nedin hevan da. Yani hûn 40 milyon insanın eger hûn nikarin Helebê biparêzin wekî Kurd, yani ez nizanim hûn çima behsa azadiyê dikin. Me got Efrîn mühim e eger têk biçe nizam çi têk diçe? Me got anha Heleb mühim e eger Heleb têk biçe nizam Kudrê têk diçe. Vay şevekê gayê sor e yani. Çîroka gayê sor hûn zanin. Endamên hêzên ewlekariya hundirîn ya Helebê ya endama hêza ewlekariya hundirîn ya Helebê navê wê Zîlan e. Diyar kir ku 5 endamê wan ji bo nekevin destê hêzên Artêşa Ereban ya Sûriye çalakiyên fedayî pêkanîne. 5 endamên asayîşê ji bo nekevin destê çeteyên Ereb û Tirkan dixwe de bombe teqandine. Yani ji vê rewşê dramatîktir tiştekî heye dunyayê de. Ya izahata wî nemümkün e. Yani ew hêzên ku em bi wan re diyalogê dane. Yani hêzên dewleta Tirkiye mesela serkêşê wan re em diyalogê dane. Hemed el Şara wê derketî orada. Tu dewleta Tirkiye em bi wan re diyalogê dane. Ama şervanên me ji bo nekevin destê wan 5 şervanan xwe teqandiye. Zilanê ragihand ku li hember êrişên komên çekdar yên Artêşa Ereban ya Sûriye çalakiyên fedayî hatine kirin. Li gorî agahiyê ku ji herêmê hatine girtin, erê şervanên ku xwe teqandine hejmara wan 5 e. Ew jî beriya 3 saetan. Navê şervanan heye: Hawar, Bilbirîn, Faraşîn, Deniz, Rojbîn. Mesela hevalê me aniha li Parîsê di me û mîtîngan dane. Ev 5 şehîdên me tên bîra wan. Bila dünya rakin ser piya, bila Ewropaya rakin ser piya. Zîlanê ragihand ku ew ê heta dilopa dawî ya xwîna xwe li ber xwe bidin, teqez kir ku ew naxwazin taxê biterêkîne. Hakikaten hevalê min ê herêmê jî ji min re ragihand. Yani ew bi tu away rê nadin nûçeyekî nû hatiye ji Rojava hevan na. Aniha şer herî zêde li derdora nexweşxaneya Xalit Fecr heye. Pir bi dijwarî tê bombekirin. Ez biya li ser ekranê binivîsînim. Hevan bi destûra we ser ekranê binivîsînim nûçeyekê heye ji herêmê hatiye. Ez bi we re par vê bikim avî. Yani êdî ez li ajansa nanêrim hevan no Mexsûd. Çünkü di ajansa da nûçeyên kevin hene. Nûçeyên rast jî merû nikare peyda bike. Ji bo min biryar de ez dîrek bi hevalê xwe herêmê re bikevin nava tekiliyê. Nexweşxana Xalit Fecr. Baya nûçeyek bilez e.
Nexweşxana Xalit Fejer pir bi dijwarî aniha tê topbarankirin. Bi dronan bi çekên giran nexweşxane hedef hatiye girtin. Hejmareke mezin şehîd hene, birîndar hene di wê nexweşxanê de. Yani hejmareke mezin et bêjim bi dehan şehîd ê derdorê şehîd bûne cenazê û anî avêtine nexweşxanê. Birîndar li kileka cenazeyan e. Aniha birîndar û cenaze nava hevdan e. Ew nexweşxane ser serê wan de aniha tê hilweşandin li ber hilweşînê. Ya. Deqekî hevandan. Nûçeyekî deqeya dawî aniha ket ajansan ez vê ji bo re parve bikim. Nûçeyekî îşallah rast e. İşallah rast e. Hevanno. Eger rast be süper e. Saat çi ye? 13:15. Saat di 13:15 de nûçeyekî ketiye ajansan dibêje operasyon bi dawî bû. Agirbestê dest pê kir. Ev rast e? Ev rast e hevala. Deqekî hevanno. Ez pêşî nûçeyê teyîd bikim paşê ji we re binivîsînim. Na operasyona li hember Şêx Mehsûd. Ez aniha ji we re bêjim. Deqekî. Mümkün e rast be. Aniha yani Artêşa Sûriye îlan kiriye ku ew operasyonê xwe li Şêx Mehsûd bi dawî dikin hevan da. Tamam, rast e. Hat teyîd kirin. Rast e. Hevan da. Ez ji we re vê bêjim. Artêşa Erebaniya Sûriye îlan kir ku operasyona li Şêx Mehsûdê bi dawî biye agirbest aniha di dewlê de ye. Ez vîya beriya her kesî aniha ragihînim. Em vîya rakin. Artêşa Sûriye îşallah. Artêşa Sûriye operasyona me ya li Şêx Mehsûd hûn zanin yani hûn dibînin çawa bilez e yani hem di nava zindî de mirov ji heremê agahî bigire wisa ye. Mamoste tu dîsa jî awî piştrast bike ji kerema xwe re. Ana dengê min jî diçe hevalan Artêşa Sûriye operasyona me ya li Şêx Mehsûdê bi dawî bû. İşallah rast e. Em tiliya şervanekî xwe jî nadin bi temamê Sûriye. Na wellahî billahî. Ez nadim. Ez tiliya şervanekî xwe nadim bi temamê çete û dewleta Tirkiye û Tayyip Erdogan û Hakan Fidan. Na. Agirbest ya ez pir kêfxweşim. Wî rojê jî tam min bülten bi dawî dikir. Agirbest hat îlan kirin. Tam saat 1:30 şevê bû. 1:30 şevê de agirbest hat îlan kirin. Dikir saat 3:30 şevê li Helebê. Agirbest ket meriyetê vê derê jî me jî agirbesta xwe îlan kir û em me xatir xwest. Aniha jî bi vî şeklê bû hevanno. Artêşa Sûriye operasyona me ana deqekî operasyona me ya li Şêx Mehsûdê bi dawî bû. Şaş nivîsiye. Tamam. Hevanno. Artêşa Sûriye operasyona me ya li Şêx Mehsûdê bi dawî bû agirbest kete dewrê. Nûçeyekî bi vî şeklî hûn di ajansa de nabînin. Nû hatiye îlan kirin. Ji ber vê ka ez binêrim eger
eğer ez derekê de bibînim bikaribim nûçeyekî di vî warî de ji we re bixwînim pêşkêş bikim süper dibe. Berê ku ya Fransayê min dixwast ya Fransayê jî ji we re bêjim. Tamam. Hê nehatiye. A Fransayê jî min xwest ez ji we re pêşkêş bikim berê ku ev nûçe deqekî niha nexweşxane bi hemû cûreyên çekên giran tê hedefgirtin. Hevan no agirbest hatiye îlan kirin ama anha agirbest di pratikî de pêk nayê. Agirbest di pratikî de pêk nayê ji ber ku anha bawekî lezgîn herem tê bombekirin. Ez dîsa jî nûçe ji we re pêşkêş bikim. Yani tijîna kokî ne. Mesela anha Qesedê weke deqeya dawî belav kiriye. Nexweşxane bi hemû cûreyên çekê giran tê hedefgirtin. Ya Qesedê Qesedê niha erka nûçegîhaniyê girtiye nûçe parve dike. Yani ew mirova aciz dike. Artêşa Ereban ya Sûriyê ragihand ku saet ji 15 ve hemû operasyonên eskerî yên li hundirê taxa Şêx Mehsûdê ya Helebê hatine rawestandin. Li gorî daxuyaniya fermî ya artêşê, şervanên hêzên ewlekariya hundirîn ya Helebê, asayîş ên li nexweşxaneya Yasînê asê mabûn wê ber bi bajarê Tebqayê ve werin derxistin. Hatê destnîşankirin ku ev veguhestin wê piştî standina çekên wan were kirin. Yani askerên birîndar ev hêzên asayîşê yên birîndar wê çekê wan werin girtin ew ê ber bi Tebqayê ve werin birêkirin. Artêşa Ereban ya Sûriyê her wiha eşkere kir ew ê hemû navendên tenduristiyê, avahiyên hikûmetê, saziyên dewletê radestî hikûmetê bikin. Li gorî planê piştî temamkirina vê proseyê hêzên artêşê wê hêdî ji kolanên taxa Şêx Mehsûdê vekişin. Tebqa hûn zanin li Rojavayê Kurdistanê hevan. Anha rewş dibe were îzahkirin. Yani Rojavayê Kurdistanê dibe meselê îzah bike. Hem li bendê ne lê daxuyaniyekî tune ye. Yani xelk êriş dike, şer dike, agirbest îlan dike lê li gorî xwe şer datînin çekdarên Kurdan yani şervanên Kurdan silahê xwe dayînin wisa fermandariya operasyonên artêşa Sûriyê rawestandina şer ragihand erê meviya xwend. Erê. Yani nexweşxaneya Yasîn ew nexweşxaneya ku Kurd navekî din lê dikin ew e. Yani rewşekî acêl heye hevanno tamam. Ya li heft navendan êrişên li ser Mehsûdê hatine protestokirin li Şêx Mehsûd yani tu protesto bikî çi nekî çi yani ev şerê li Helebê bi protestoyan bi dawî nabe. Na. Yani bi konvoyan ji Rojavayê Kurdistanê ber bi Dêrheferê ve diçin tamam bandora wî çê dibe lê bi protestoyan ev îş nabe. Berê de xebat diviye bû bihate kirin. Yani xebatên cihêreng dikarîbû bihate kirin hevandan. Ez ana li bendê me ku ji rêveberiya xweser nûçeyekî were ez bikarim ji we re pêşkêş bikim. Ez li benda wî me. Anha operasyona me ya deqekî ez wê demê vê naberê de daxuyanî ew ê ji we re bixwînim. Ya Fransa mesela hûn dibînin ku Fransayê bi temamî Sûriye teslîmê colanî û artêşa wî dike. Yani tiştekî wisa ben bidim. Hikûmeta Fransayê di derheqê şerê li taxa Şêx Mehsûda bajarê Helebê de bangê hemû aliyan kir ku yek ser vegerin ser rêkeftina agirbestê. Fransa piştgiriyê dide xebatên ji bo parastina hemû sivîlên li Helebê wekî soza ku hikûmeta Sûriyê daye. Binêrin. Hikûmeta Sûriyê soz daye Fransayê ku ew ê di dema operasyonê xwe yê li Helebê de sivîlan biparêzin ê wê demê vana li hev kirine pêşta. Fransayê gotiye neke wan jî gotiye em dikin
gotiye madem hûn dikirin sivîlan qe nebe biparêzin. Wezareta Karê Derve ya Fransayê xwest ku rê were dayîn şervan bawekî bi rûmet ji herêmê vekişin. Fransa ji Kurdan re dibêje ji herêmê vekişin. Tamam. Parîsê te qes kir ku ew ê li gel hevparên xwe yani ortaxên xwe di serî de dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo vegerandina ewlehî û aramiya Helebê di çarçoveya Sûriyeyeke yekgirtî xwedî xweser xwedî serwer ya yekgirtîbûna Sûriyê serweriya Sûriyê çima ew xwesa ji bo we pir girîng e nizanim ji bo Fransa. Fransa dibêje Sûriyeyeke yekgirtî xwedî serwer çê bibe em xebatê xwe didomînin. Ê dewere safîke. Dewere safîke. Ji destpêka şer vir ve 360,000 însanan koç kiriye. Ji her du taxan derketine. Rewşa dawî ev e. Gelê kantona Firatê Dêrhafirê derbas dike û digihêje bendê kontrolê yê çeteyan gel berê xwe dide Şêx Mehsûdê. Hevano eger bi piyatî nave mama fotoğraf da piyatî heye gel bi piyatî ketiyarê bixwasî 45 kilometre yani eger piyatî biçin yani êvarê saet dehê şevê anca xwe digîn wê derê 45 kilometre. Mesela ez ev fotoğraf yani gelek fotoğrafê nû ne hemî fotoğrafê nû ne nû hatin parvekirin. Ez anal bendê me ku nûçe werin hevano çeteyan hewlda sivîlên nexweş bifetisîne. Ya acayip hovîtiyekê mezin heye. Ama em dî ji gilî û gazincan têr bûne hevano. Plaqeyên dewleta Tirkiye li Helebê hene ya hakikaten icap dike me ro îspat bike ku dewleta Tirkiye li wê derê icap nake me ro îspat bike. Dünya alem dizane dewleta Tirkiye jî ji xwe vekirî dibêje em li wê derê ne. Yani icap nake me ro bibêje ew hov in li dijî mirovahiyê ne. Mesela daxuyaniyê kecekê de suçê mirovahiyê pêk tînin. Ya suçê mirovahiyê pêk tîne mêrik tîne yani mêrik hov e mêrik hov e. Ya ve naşêre. Yani icap nake em ji nû ve rabin îspat bikin ku ev însanê hov in. Ez rewşa dawî ya Helebê nîşanê we bidim hevano li ser xerîtê. Êdî rast û derê wan ev e hevano. Mesela em nizanim. Anha rewşa taxê wewsa nîşan didin. Tu kesekî behsa eşrefiye nake. Ev cî hûn dibînin ev der eşrefiye ye. Eşrefiye kesekî behs nake. Ev jî Şêx Mehsûd e taxekî pir mezin bû. Anha tenê çend kolan mane di destê şervanan de aliyê zer. Ew zerayî jî erê. Ava ji we re bêjim Heleb ev tax ji vê derê heta viyalî ev Şêx Mehsûd e. Komple di destê şervanên Kurdan de bû. Anha kontrol ji destê şervanên Kurdan hatiye derxistin. Yani artêşekî niha hevano wextê ku mirov neçe piştgiriya şervanên xwe û mirov ji şervanên xwe mucize bixwaze ne rast e. İnsanên me li wê derê me dot îrada wan dît. 5 kes jî xeteqandine û şervan anha bêçare derdkevin dibêjin em ê heta dawî şer bikin çünkü yani mirin dane pêşiya xwe. Kirine eynat. Yani tenê bi silav em wan silav dikin em li cem wan in ew em bawer dikin ku ew ê bi ser bikevin. Bi van gotinan şer bi ser nakeve. Bi taktîk, bi siyaset, bi dîplomasî, bi şer, bi tang û topan. Yani ev salekî ye em dibêjin Amerîka ew xwast çek û sîleh anî Rojava, ew xwast baregeh anî, ew xwast
işte parasına havayı, parasına erdê nizam çanî. Yani ji vir û pê ve em ê behs nekin. Mesela ji vir û pê ve ez çi wa rabim bêjim Qesede ew qesebeyê de. Yani Qesede di vî şerê li Helebê de bi bêdengiya xwe zarar daxwe. Merû nikare ji vir û pê ve êdî behsa Qesedê bike bibêje ew qas bihêze. Yani ji xwe armanca dewleta Tirkiye ev e. Yani insanan, şervanan bêîtîbar bike. Saziyên siyasiyên Kurdan mesela dixwaze bêîtîbar bike. Nizanim ez rojê du sê bültena çê dikim min tu daxuyaniyekê ku mirovan têr bike min nedîtiye û nikarim par vejî bikim. Mesela daxuyaniya kecekî min ji were xwend. Hevalên ku dixwazim biçim bila serî de vekin heta dawî. Biryarekî tê de tune ye. Mesela nabêje me biryar girtiye em ê wisa bikin. Tespît tê de hene. Mesela tespît hene ku dewleta Tirkiye li wê derê bi artêşa Sûriye re şer dike. Mesela ev tespît herkes dikare bike. Ya tiştekî nû biryarekê nû mesela bibêje me biryar da ku em Helebê biparêzin heta dawî ew qas şervanê me di rêdane waytê li ber xwe bidin. Mesela ew tune ye. Tiştek yani min tiştek nedît. Biryar tune ye, biryar. Hevan ez dibêjim qey ev agirbest bila bikeve meriyetê wekî din çare tune ye. Ez vîya li ser ekranê bihêlim. Tamam. Em bi vî şeklî hevan bername bi dawî bikin. Ez her nûçe berhev bikim ji bo saetên pêş me. Yani ez ne li bendê bûm ku ev pêşketin çê bibe. Ev pêşketin çê bû tiştekî pir baş e. Bila agirbest çê bibe. Şervanê me ê saxmane bila sax bimînin. Ê birîndar bila tedavî bibin. Madem ki em ji xwe re temaşevanên vî şerî ne li herêmê ne li qeda navnetîwî tu faaliyeteke me berbiçav ku bikaribe serkeftinê bixware bîne li Helebê. Madem tune ye qet nebe şervanê me bila sax bimînin. Wî rojê jî min ji were got. Beriya hefteyekî heqeten Qesede derketa rêveberiya Qesed derketa bigota me lihev kiriye di encama lihevkirina me de hêzên me asayîşê wê ji Helebê derbikevin. Plan û projeyê me nû hene li ser xêrê be. Me yê bigota wellahî bravo mala we ava. Muhakkak hûn tiştekî zanin hûn dikin. Di vê navberê de ez ricayekî ji we bikim abonetiya xwe ji bîr nekin. Bibin abone. Hinek piştgirî bidin vê kanala me bila hinek mezin bibe. Dengê me nava civakê de bilind bibe. Sazî û dezgehên me yê ragihandinê ji ber hasasiyetên xwe ên cuda hinek rastiyê di tariyê de dihêlin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş ez ê bi we re bim di nava rojê de.